بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هبالت خوشتبي Rêz silav û duayet me qebîl bikin bi xwe her cihekên lê bin me ferzanê bêne dîwana we pêxemet mifagihandina me bû we û ya we bo me. Çike em timamker û tewawkerê êkodûyî ne. Em êkodû tekmîle dikîn. Başiya em nêşiya êkodû didîn û em nehiya êkodû ji xirabiya dikîn. Û eve eve ye ewa Xwedê Teala em kirîne xeyrtirîn û baştirîn ummet ji ber vî sîfetê henî, Te'murûne bil-me'rûf we tenhewne 'anil-munker. Kuntum xeyre ummetîn uxricet lin-nâsî te'murûne bil-me'rûfî we tenhewne 'anil-munkerî we tu'minûne billah. Gelek cara me dibit em Quranê bixwînîn û em dixwînîn bes bitin em gelek cara mifay jê nebînîn ji nehiya meaniyê wê an kar pêkirin û emel pêkirina Quranê. Em sekine Xwedê Teala ka çawa behsî Benî Îsraîlat kitin û taybetî Eshabê Sebit û em çi faydey û mifay bi xweş qisset û serbor û îqab û ezaba wan bibînîn, pêxemet em ke em bisurman an em mirovê di axir zemanî tûşî wê nebîn ewa Benî Îsraîlî berîkê tûş bîn. Meqsed pê an Kurtiya babetê ev e ku Benî Îsraîlî Xwedê Teala roja şembiyê li wana giring deyna ku ew qudsiyeta wê û mifa wergirtina wê û parastina wê û îbadetkirina wê parêzin. Taybetî di roja şembiyê de nehiya wan kir ku ew nêçîrê bikin. Nêçiya nêçîra rav û masiya Ewana çi dikir? Ewana bi emriya Xwedê Teala dikir roja pêncşembî de hindek gomit mezin an jî hindek wekî evroke tora vedin bo roja şembî de roja şembî ma sê netûrê de an hît û ev tiştê tenê. Wextê hat banê de kevne wan çalê tenê de wan kolayn yanî ewana haşe xwe ji dixe diand û Xwedê Teala ji dixe diand û nefsî gavê de heywan ji dixe diandin. Bes Xwedê Teala nayê dixe diandinê teb'an. Ve yemkurûne ve yemkurullah wallahu xeyrul makirîn. Rabbil Alemîn pêxember vê çenda hinê le'net li wan barand. Navçavê wana, sîmatê wana, sifatê wana, xelqê wana guhart bû meymînk û beraz. Rabbil Alemîn ew dîrî rehma xwe kirin, tard kirin ji rehma xwe. Û Rabbil Alemîn serzarê du pêxemberê Xudan qedir ku yek ji wana Îsa aleyhisselam û yek ji wana Dawud aleyhisselam ku le'net li serzarê wana li Benî Îsraîliya hatine kirinê. Em sekine ayetek ji ayetê Qur'ana pîroz ku Allah Teala dibêjitin Bismillahirrahmanirrahim. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. يعني لعنة البني إسرائيل هتا كرني هتا باراندني سرزاري زماني داود عليه السلام وعيسى كري مريم عليهما السلام. Ji ber çi ya Rabbî le'net li wan hate barandinê gotî zalike bima asaw we kanu ya'tedûn. Ew reqatî û bêemriya wan li pêxemberê dixwe û Xwedê Teala kirî û ew te'dayiya roja şembiyê dikirî lewma ev bi serê wan hat. Kanu la yetenahewne an munkerîn fe'elûhû. Munkera ku xirabiyek wextê hat ve kirinê kesekê nehiya wan jê nedikir, nedigotê we nekin. Lebî'se ma kanû yef'elûn, Pîse kar e, pîse şûl e, ewana bi xwe dikire fi'l û dikir. Tera kesîran minhum yetewellewne ellezîne keferû, Gelek ji wana piştevan û harîkar û dardest û a harîkarê ti mirovî kafir in. Lebî'se ma qeddemet lehum enfusuhum en sexîtallahu aleyhim we fil ezabî hum xalidûn. Pîseşûr e. Ewana pêşkêş nefsê xwe kirîn û ew emel û karê wan kirî ku bûye sebeb Xwedê Teala xezeba xwe û torebûna xwe û aciziya xwe ser wan deyne xarê û li qiyametê ew dê her û her ezaba cehennemê de bin û dê kelin. Eve Xwedê Teala îna ku Eshab-i Sebit û di gel hindê Xwedê Teala behsî Xwedan îman dikitin ku çav li wan nekitin. Guh xwe bidine ayetê ku Suret Nîsa Allah Teala ayeta 47 kerem dikitin û dibêjitin, Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhellezîne amenû Gelî Xwedan îmana yan gelî ehlil kitaba efû Ya eyyuhellezîne ûtul kitabe Aminu bima nezzelna musaddiqan lima ma'akum. Hîn îmanê pê bînin ev Tewrata henê, ev Încîla henê, heta vê gavê halê hazir gelî filla gelî ciya îmanê Qur'anê bînin. Musaddiqan lima ma'akum ku ew rastgo derê xistiye bi wan peyama, bi wan wehya, bi wan pêxembera vê Xwedê Teala fire kirîn û nazil kirîn. Min qebli en netmisa wucuhan feneruddaha ala adbariha ew nel'anahum kema le'anna ashabe sebtî. Yani hîn îmana bi diristayî bînin. Berî Xwedê Teala iqabekî û ezabekî bînte serê we. Çi iqab e? Rabbil Alemîn nav çavê we bibite patka we. Yani serê we ber û vajî kitin. İyazen billah. Yan ji Xwedê Teala lanetê li we barînitin. We dî rehma xwe bikitin. Wekî Eshab-ı Sebit Xudanê Duşembiyê lanet lê hatîne barandinê Xwedê lê kirîne. Xwedê Teala ew kirine meymîn ku beraz. Yani wecihê wana û xilqetê wana û a çêkiriyê wana Xwedê Teala guhart bû heywanê dirist. Meymîn ku beraz iyazen billah. Ev e mirov bîn, Xwedan qedr û qîmet bîn, nebiyê pêxembera bîn çêdibitin, kîtab wan hat bîne xarê, pêxemberê ji wan bîn, bes wextê wana pişta Xweda ye emrê Xwedê Teala. Wextê wana emrê bi me'rûfî û nehya ji munkerî nekirî, mirovê xirab negotê tu xirab î, mirovê baş teşcî'a wan nekir, harîkariya wan nekir, dest xweşî lê nekirin, ev e îna serê wan e. Ve kane emrullahî mef'ûla. Ev e emrê Xwedê Teala dê her êtin. Goh bidine Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem di hedîseka sehîh de ku Îmamê Tirmizî ji Huzeyfê kurê Yemanî radiyallahu anhu rîwayet dikitin, ew dibêjitin Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve sellem Wellezî nefsî biyedîhî Ez fîkimê nefsa min destî de. Êkiş new'ê sîndê Pêxemberî bi Xwedê Teala vî şiklî ye. Ez fîkimê nefsa min destî de, riha min destî de, giyanê min destî de. Ez fîkimê ez bi heqiyê firê kirî. Behsê Xwedê Teala ye celle we ala. Yanî naçe bi mirov xeyrî Xwedê Teala sîn bixwetin. An dê bi sîfeteke sîfetê Xwedê sîn xwî ya bi navekî ji navê Xwedê Teala yan jî bi kelamê Xwedê Teala ama xeyrî Xwedê Teala pêxembera haşe bi esmanê şîn bi serê deybaba bi serê eyalî bi gora deybaba evê hene hemî şerîetê me heram kirîne naçê bitin. Wellezî nefsî biyedîhî ez vî kim nefsa min destî de. Lete'murunne bil me'rûfî an hîn gelî bisurmana gelî zelama gelî baba gelî reîsa gelî zana û alim û mela û dana hindî emrê bi me'rûfî kin hindî başî nîşa xelkî din. Bêje hevalê xwe Bêjiye eyalê xwe, bêjiye birayê xwe nivêja bikin, rojiya bigirin, zikata malê xwe bidin. Bêjiye kiça xwe hîcabê bike serê xwe û dersûka xwe girê de. Bila cilkê te şor bin, bila tu fireh bin, bila stîr bin, bila çavê gurga û xiraba il bejn û bala te nebitin. Bo Xwedê Teala parêze, bîra te û qebrî û bîra te û qiyametê û bîra te wî kifnê zivir yê tarîk û nav çavê te hemiyê digel leşê te vedişêritin. Bîra te wê rojê bitin wextê tu bi tinê. Di qebrê xwe de bi tenê çiya meydana heşrê, bi tenê karta xwe werdigirî, bi tenê serpera siratê derbas dibî. Bi tenê di cehenemê de kes faydê te nakitin. Yewme la yenfe'u malun wela benun illa men atallahe bi qelbin selîm. Wellezî nefsî biyedîhî lete'murunne bil me'rûfî an hîn de emrê bi me'rûfî kin, berê xelkê dine başiyê. We letenhewunne anil munkerî yan jî kîn dê nehiya xelkê ji xirabiyê kin. Ev coq û mûsîqa henê, ev rîsatiya jinka, ev ge'dê tenê û xirabiyê tenê, ev qumar û xarina rîbay û reşwê, ev nekirina nivêje û nedana zikatê û negirtina rojiya, ev sîlê rehmê û başiyê, ev rehm û başiya henê, ev exlaqê henê, eger hîn nebîne rêgit rêka xirabiyê de, An dê wê kin, an dê wê kin. Heke hîn wê nekin, wê jî nekin. Gotî, Ew leyûşîkennallahu en yeb'ese aleykum iqaben minhu. Yan jik nêzîk e bi serî'tirîn sir'e. Rebbil alemîn dê iqabekê ji nik xwe bo întixarê. Uquba Rabbil Alemînê Celle ve Ala ne wekî ya çi mexluqê an çi mirovê zalim e. Xwedê Teala ya adil e dê uqubê bibîne xarê sebeb kiryarê wê yê xirab. Thumma ted'ûnehu fela yustecâbu lekum. Wextê Rabbil Alemînê uquba bo eyna xarê hindî hin dua ji Xwedê Teala bikin Xwedê Teala bersiva we naditin. Erê wallah. Pitirî ya duayê me gelek car em dê vê pisyarê ji xwe kîn, ji xeyrê xwe kîn, boçî duayê me qebîl nabin? Boçî ez ê baş im û her duayê me qebîl nabin? Erê êk ji meztirîn sulbê îslametiyê eqîda me, eqîda wela û berayê. Te îman Xwedê heye fe'len, tu yê nivêjkerî fe'len, tu rojiyatgirî fe'len, tu zikatê dî fe'len. Birayê te yê bi rexte wextê nivêjê neke, tu dibêjî nivêjê bike? Ne. Kiça te ya serkol e, ya bêserûber e. Keyfa xwe bê tu biçitin, keyfa xwe biçite dewamê. Cihekî heram vekirî. Kurê te yê 24 saetê ne li mal. Te gotiye tu bo çi têye malê an nayê malê, ji ber çi, tu têkiliya kê dikî? Nexêr. Mirovê zalim wextê tu desta bo diqutî. Te gotiye ez desta bo te naqutim xilas? Nexêr. Îzen hindî tu yê baş bî, wextê tu emrê bi merûfî yan nehya ji munkerî nekî, hingî tu yê xirab î li Xwedê Teala. Başî ne ev e tu bi xwe bi xwe baş bî. Lazim e başiya te bigeh te muteedîde be, tu bigeh te xeyrî te jik. Lewma gelê bi Surmanê dixweş divî da em jik ji eshab sebit bêne parastinê wekî ciya nebîn. Da lanet li me neyê te barandinê, lazim e em başiyê nîşa ê ku dibdîn û ji xirabiyê dîrkevîn. Ji Rebbê alemê dixwazîn ew gunehê me bixefirîtin. Me ji îqab û ezaba xwe û xezeba xwe parêzin. Ji Rebbê alemê dixwazîn em bibîne dergehek yê vekirî bo xêrê û başiyê. Bibîne dergehekî girtî û dayxistî bo xirabiyê. Ji Rebbê alemê dixwazîn ewî em daîm bisurman me bimrîn bisurman. Xwedê xêra we ji mezin kitin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.